دروژەکە وەکە ئیرۆدا دە ساڵا 2004دا کارەساتەکە مەزن بسەرێ گەلێک کورد لە هەرێما کوردستانê hat û hewlêra paytext rastî du teqînên terorî yên bihêz hat û di encamê de bi dehan qurbanî û di nav deserkirdeyên pilebilind yên Partî Dîmokratîk Kurdistan û Yekîtî Niştîmanî Kurdistanî hebûn. Di yekê Sibata 2004da di sibiha cejna qurbanê de du xwekujan xwe di nava baregehên her du partiyên sereke de liqê doyê Partî Dîmokratîk Kurdistan û malbenda sê ya Yekîtî Niştîmanî Kurdistanî li Hewlêrê teqand û tê de bêtir ji 200 kesî di nav wan de serkirde û berpirsên pilebilind hebûn, bûne qurbanî û şehîd bûn. Di encama karesata yekê Sibatê de bêtir ji 117 kesan şehîd bûn û 133 kesê din jî di nava wan de serkirdeyên pilebilind ji her du partiyan û hin sivîl jî birîndar bûn. Di teqîna terorî de serkirdeyê Partî Dîmokratîk Kurdistan Samî Abdirrehman ku di dema teqînê de cîgirê serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê bû şehîd bû. Serbarî şehîdbûna hejmareke mezin ji serkirdeyên her du partiyan. Karesata yekê Sibatê xemgîniyeke mezin di nava gelê Kurd de li her çar parçeyên Kurdistanê û cîhanê belav kir û ji wê rojê ve wita niha wêlbîra xwetînin û bi dilşewat behs dikin. Di dirêjahiya dîrokê de gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê rastî karesat û şer û êrîşan hatiye. Mîna komkujî û kîmyabarana derheqê gelê Kurd de li Helepça ku tê de bêtir ji 5000 bûne qurbanî. Serbarî proseyên enfalkirinê di nav de 8000 barzanî û ferman û komkujiyên bi serê Kurdên êzîdî hatî û şewtandin û wêrankirina bi hezaran ji gundê Kurdan li Herêma Kurdistanê û binpêkirinên di derheqê gelê Kurd de ji aliyê desthilatên faşîst û dagîrker ve li her çar parçeyên Kurdistanê û ta weke roja îro karesat, komkujî, êrîşkirin û guhartina dîmografî li deverên Kurdî berdewam dikin.